Rêveberî ya Xweser piştî ragihandina wî ji leşkeriya neçar e û binçavkirina wî ji ciwanên Kurd re, rêjeyek mezin ji ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanî neçarman goji Rojava derkevin û berî xwe bidin başûrê Kurdistanî, Tirkiye û welatên Ewropa. Li vê barî malpera Bas News ragihand go çalakvanan ji Rojavayê Kurdistanê jê re diyar kirin, go rêveberiya Xweser di dema dawî de piştgirî û alîkariya xwe bi pêkhateya Ereb di navrefên hêzên xwe de yên leşkerî dike. Heman çalakvanan ji malperê re gotin go beryan ha hejmara Kurdan di navrefên hêzên girêdayî rêveberiya Xweser de herî pir bû. Lê di dema niha de çi ji hêla rêjeyê ve û çi ji hêla rolê be cudahî di navbera ciwanên Kurd û Ereb de heye. Û rêjeya ciwanên Ereb ji ya Kurdan bêhtir bûye. Li gorî gotina wî çalakvanî, sedemên sereke bo koçberiya ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanî ew in. Leşkeriya neçar ji ciwanan re binçavkirina endamên partiyên siyasî, çalakvan û medyakaran, nerazîbûna Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bo vegera pêşmergeyên roj, her wisa têkçûna siyaseta rêveberiya Xweser li ser asta siyasî, ewlehî û aborî li Rojavayê Kurdistanî. Di dawiya daxuyaniya xwe de wî çalakvanî ji Bas News re diyar kir, go metirsiyek pir mezin heye go navçeyên Rojava bên terîbkirin û bang li Encûmena Niştimanî Kurd Enekesî, hikûmeta Herêma Kurdistanî û çalakvanên Kurd kir go li hember wê yekê rawistin.